Hikûmeta dewleta Osmanî ev sedêt sal e, sedêt sal e ew digere li sîstemek heye li ser Kurda dimeşîne yanî siyaseteke siyaseteke ser Kurda dimeşîne ewan ew li êd Kurd êd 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 bijin nefs daîf nefsa wan e daîf bê îrade bin destî xwe dikin. Vece ewan dî Abdullah Öcalan tandîmeke siyasî çêkir tandîmeke siyasî çêkir ev hezara tevlî bûn hezara tevlî bûn çend sala milyona tevlî bûn dîtin qewe bo hêzeke mezin bo gotin ku ev ev tevlîbûn ne ji feraxekê tê ne ne bi tune çê dibe ev ji fikr û felsefekî fikr û felsefekî feylesûfekî tê ne şexsekî adî ewan dît bi milyona rabûn dijî wan rabûn dijî siyaseta dewleta Tirkî rabûn. Em dibêjin siyaseta dewleta Osmanî. Em şikira Tirkiye ne, şikira Tirkiye. Çend mihawile kirin ew îrade neşkênandin. Îrade neşkênandin. Taliyê me amerek çêkirin, çûn dane girtin û sale 22 mixabinî ve zindane de û منظمات المجتمع الدولي ê karê însanetiyê dikin yek yek dengê wan nake yek nabîne yek na yek yek nabîne nabêje ev ev zilim ev bêxwedêtî em dibêjin înşallah nêzîktin wext wê derkeve înşallah û hemû ehzaba gelek ehzaba gelek nîzama wextê qaydê wan şehîd dikeve şehîd dikeve yan rêxistina xwe dûr dikeve şixulê wan têk diçe. Şika Abdullah Öcalan hatiye girtin van van tiştê nû ava kirin. Hêztir bûn, qewettir bûn. Evê rêxistinê. Evî gelî. Ev hêztir bûn, qewettir bûn. Her ew fikir e, her ew felsefe ye, her ew rêbaz e. Ji aliyê dî ve ev miamera ser Şingalê tê meşandin. Ev îtîfaqa nêva hikûmeta merkezî û Erdogan û hikûmeta Eqlîm Kurdistan neheqêke mezin bi heqê Êzdiyar bi heqê Şingalê re kirin. Neheqêke mezin bi heqê Şingalê re kirin. Miamereke ser Şingalê tê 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 meşandin. Niha gara din çayê gara din û Şingal li xetê de ye ala esas ji wê derê xelas bin bên li Şingalê bidin. Vêca înşallah îrada vî şe'bî, îrada xelkê Şingalê, îrada xelkê Şingalê û ev hêzê asayîşa Êzîdxanê û YBŞ'ê û xortê Êzîdiya înşallah çi amire ser Êzîdiya bête hat bête meşandin û çi amire ser Êzîdiya bête kirin înşallah wê em ê wê têk çe û wê êteşkênandin bi sayeta Xwedê û van xortê Êzîdiya û vê îrada qewî û vê îmana qewî. Erdogan xwe dibîne neviyê ê Emer Wehbî Firîq Paşa neviyê Mîrê Kor wê divê wê siyasetê bi cî bîne. Wê siyasetê bi cî bîne ser Êzdiya bide meşandin. Ew fermanê êd berî ser dîn ser dîn bûn. Ji ber êzî em êzî ke em êzidî ne. Ji ber êzidîtayê ji ber dîn ferman li me rat kirin. Niha ev heceta PKK ye. Pa xwe nehingê PKK hebû. Xwe nehingê jî PKK hebû. Ew bi heceta eke eke PKK li Şingalê el esas. Xwe ne ew fermanên me rabûn 73 ferman berî vê fermanên me rabûn. Berî vê fermanên me rabûn PKK xwe ne li vê derê bû. Xwe ne navê xwe ne dîsa PKK li vê derê bû. Navê PKK niha divê siyaseteke dî ser me bide emeşandin. Dîsa fermanekê ser Êzdiya raka, Şingalê raka. Ji ber heceta PKK. Heceta PKK. Çima ew hesab dikin dibêjin PKK tenzîmeke îrhabî ye. Tenzîmeke îrhabî ye. Bila em ne PKK ne. Û bila heceta PKK tiştekî bes em em xêrxwaz û qerdarê PKK ne. Ji ber bi seda êzdî xelas kirin. Li fermana 2004 dê. Sê heşt bi hezara rêj me re vekirin, xwarin dane me, şer kirin, DAIŞ şkênandin dor derdorê Çingalê. Wela em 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 ne PKK ne bes em em xêrxwazê PKK ne. Em qerdarê PKK ne heta dênê em em deyndarê diwan in. Û heke bêjin PKK tendîmeke îrhabî ye. Ez bêjin tendîmeke îrhabî ye. Ji tarîxê re ji tarîxê re Ereb ereb dibên lil emane û lil tarîx. Heke tendîme bila hemû dê alem hemû zanibe. E'lamû bila dinya hemû zanibe ez mesûlê vê peyvê. Heke tenzîmeke însanî li dinyayê de heye PKK ye. Tenzîmeke însanî li dinyayê de heye, li vê cîhanê hemûyê de heye PKK ye. Li kê derê bibe şer, ridê însanetiyê, te'dil, te'de û zilm û zorî li kê bibe ev PKK pê veçe. Û adî PKK hat muhîmeke wan bû vê derê qedan Şingalê qedandin derketin. Niha ye beşe ye, asayîş e. Heke derekê hene me me negotin neçin. Hikûmeta merkeziye wiha êt mesûl ji vê şixulê mesela em jî erdek em jî beşekin ji erdê Iraqê û em heke bêjin em ê li wedin hikûmeta Iraqê ker be. Hikûmeta Iraqê Tirkiye biherikîne ser me ew dijminê bêxwedî careke dî wî DAIŞ'ê bîne ser me hî hî nemeşeya ser me em xelkê Şingalê em ê telba înfîsalê kin xwe ji Iraqê qut kin. Heke em ne mewatinê di Iraqê ne û ne beşek ji erdê Iraqê ne, Şingal ne beşek ji erdê Iraqê ye, me wisa nabînin, me wisa qebûl nakin, Em jî ke em jî ke em ê hewl din û em ê telba înfîsalê kin me bigine aîdê dewleteke dî. Kî dewlet be bes ne Iraq. Heke me nebînin dijminekî bêxwedê bîne ser ser Şingalê û dîsa fermaneke êzîda rakin ne. Em heke me nebîne mewatinên Iraqê em jî xwe nabînin mewatinên Iraqê û em ê telba înfîsalê kin û em ê bijin me divê em ji tebahiya Iraqê derkevin me bigine aîdê dewleteke dî. Em ê dengê xwe gihîne Umam Mitehîde, dengê xwe gihîne Amerîka, dengê xwe gihîne Emradematên Mujtemî'il Medenî, ê hiqûqil însan. Em ê bijine ke me hesab nakin mewatinên Iraqê hero fermanekê bîne ser me ne. Em ê hawara xwe gihîne gerêla û heçî xweyî wijdan me em ê hawara xwe gihînê tê û em ê bijnê tê heke hikûmeta Iraqê eker be me ve nehat niha jî min got em ê bijin me bigine ta em ê dengê xwe gihîne heçî cihê însanî em ê bijin tê me ji dewleta Iraqê qut kin û me me bine bila me bine eydê kê dewletê heke bine eydê Sûriya, Îran Em mehmiyeke Îngilîzî çêkin, Emerîkî çêkirin, bes em ji bin sîwana hikûmeta Iraqê derkevin. Erê wela em ê hawara xwe gihîne Girêla, em ê hawara xwe gihîne Heşdê Şe'bî, em ê hawara xwe gihîne heçî heçî xweyî zemîr û wijdan. Ji vî alî jî ve bila ne êzdiya bibînin ew êzdiyê di berê. A ew êzdiyê di berê digotin êzdî nizanin çi ne Şingal, nizanin çi ne Mûsil. Niha ne ew ne ew dem e, ne ew wext e. Êzdî bi rêxistin niha Xwe bi rêxistin kirin Êzîdiya, Êzîdiya Êzdî elimîna elimîna şêr, Êzdî elimîna fêrbûn ser ser hemû tişta. New Êzdiyê diberînî. Êzdiya îradeke qewî heye. Îmaneke qewî heye, îradek heye. Şehadet dayîne ber ber çavê xwe. Şehadet dayîne ber çavê xwe û û û ferman dîm li bîrê ne. Em Êzidî heke ji destê me bê û em ê ji aliyê îdarê jî ve aliyê îdarê jî ve heke ji destê me bê em ê xwe bi xwe parêzin. Em ê xwe bi xwe birêve bin. Şixulê şixulê Şingalê em nahêne careke dî destê yekî bikevê tê û bê berjewendiyê xwe şexsî ser me bimeşîne û me bike hedef. Û armancê ji xelkê re wextê fêde be ew. Em em aîdê wan in. Wextê bo şer û xesar û tehde ne me bigine hedef ji dijminê bê xwedê re.